د جوینەکەدا لەگەڵ دەستێن ڕێخستنên پیشەیی و جەماوەریەن پارتیا دیموکراتە کوردستانê سەرۆک بارزانî ڕاگەهاند و شەڕ نەچارە سەرە و ئەم ڕێواقعانایە سەپاندن و باشترین ڕێ گوتوبێژی و دانوستاندنە. سەرۆک بارزانî دê civînê de behsa dawîn pêşatên siyasî û rîfrandom û rewşa nihaya proseya siyasî ya Iraqê û Kurdistanê û navçeyê kir û ragihand û got berê rîfrandomê me tekezî li wê yekê kir ku piştî rîfrandomê em ê proseya vekirî ya danûstandinan li gel Bexdayê dest pê bikin. Herwiha Serok Barzanî ragihand mixabin lêşûna gotûbêjiyê û danûstandinê bi hewla xwesepandina bi zora hêzê û pîlangîriyê bersiva daxwaza rewa û dîmokrasî ya gelê Kurdistanê dan û niha jî em careke din tekeziyê li wê yekê dikin ku şer neçareser û em rêwaqeanayê qebûlkirin û sepandin û baştirîn rê gotûbêjî û danûstandin e. Dê dawî de Serok Barzanî serbar kir û got bi dirêjehiya dîrokê gelê Kurdistanê çespandiye ku di şerê îradeyê de serî natewînê û ala spî li hember zordarî û sitem û xiyanetê bilind nake. Xwaragiriya gelê Kurdistanê herdem li serkeftinên mezin berdewam bûye û vê carê jî bi serbilindî gelê Kurdistanê wê vê rewşa neasayî û neyasayî ya demkî derbas bike.